Dora 1200 genc li bajarê Helebê civiyan da roja cîhanî ya gencan vejînin. Wan ev roj digel gencên bajarên Karaw pîroz kirin ya ku niha Papa Fransîs seredana wê dike. Gencên Sûrî peyameka vîdeo bo Papa amade kirin, tê de wan stran digotin û her wisa dîlan dikirin. Ev aheng ji aliyê rêberên olî yên xwecihî hate sazkirin. Keşeyên dêrên Katolîk yên Rojavayî li Helebê pîrozbahiya gencan kirin. Zêdî 30 rêxistinên sivîl, grûpên dêrê û dibistan beşdarî ahengê bûn. Heleb yek ji bajarên Sûriyan e ya ku herî ziyan lê hatiye kirin di şerê navxweyî Sûrî de. Piraniya deveran di bin destê grûpên serhildêra de ne, lê niha hêzên hikûmetê jî bajar dorpêç dikin. Ravîn Doskî, Dengê Amerîka.